Mutsoev. Em ê tewera xwe yê duwem berdewam kin ku çar caran parlamenterî di Parlamentoya Federasyona Rûsya Dûma de kiriye û niha jî kandîdî cara pêncem ya Parlamentoya Federasyona Rûsya Dûma ji devera Ekaterinburg e. Birêz Zelîmxan Mutsoev çar caran wekî parlamenter di Dûmayê de hatî hilbijartin, niha pêncem car tu kandîdî parlamentoyî, niha jî di demekî wisa de pêvajoya serxwebûna Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê tê axaftin, gelo vê carê tu hatî hilbijartin di çerçoveya pirsa serxwebûna Kurdistanê tê ênê Dûmayê û ji bo wêna wê xebata te çi bê? Êvar baş, êvar baş Kurdistaniya. Ez zaf şa me îro derketime televîzyona Kurdistana 24. Ez nizam ez ê cara pênca derbas bim yan na. Belê em wisa bawer in ku tê derbas bibê Kek Mutsoev. Em nizan. Înşallah destê Xwedê dane destê cimatê dane. Çiqa dengê xwe bidine min em ê roja yekşemê şev Duşemê em ê pê bihesin em ê derbas bin yan na. Nema em pêş de nikarim bêjim em derbas bin yan na. Lê ez dixwazim bêjim îro şansa me heye ez derim televîzyonê Kurdistanê bona endamê parlamentê Kurdistanê re jî xeber dim. Ew endamê parlamentê Kurdistanê îro rûniştine akî bibine yek. Bibine yek bîr kir kê bîr kin kê kîjan partî hatiye dora serok bibine yek. Nema îro zor dijmin DAIŞ hatiye ber derê Kurdistanê sekiniye. Nema îro bona opozîsyona qe gelekî ney xeberdanê Kurdistanê de. Gelekî gi bibine yek dora serok dora Kurdistanê têkine partîk. Partiya Kurdistanê îro heye. Belê. Çaxê înşala DAIŞ çû hate kuştinê paşê bira partî dayne ortê û bêjin ça dixwazin akî Kurdistana wana hebe. Lê bona xwe ez çi dibêjim. Mêrê Kurd dibêje xûn nabe ev. Ku jî hebin em dîsa miletê xwe bîr nakin tu car me ne jî bîr kiriye ne me ez jî bîr kin miletê xwe. Em derbas bine dîsa parlamentê derbas nebin em ê me ça xebitiye bona miletê xwe em ê timî jî bixebitin. Kek Selim Xan tu tu ji bi 86% ji bo desteya bilind ya Partiya Yekgirtû ya desthilatdar ya Rûsyayê hatî hilbijartin û ew partiya ku desthilatdariya Rûsyayê dike û niha ev pirsa Herêma Kurdistanê, pêvajoya serxwebûna Kurdistanê, tu têkiliyên Herêma Kurdistanê û Rûsyayê çawa bi hev û dûre dinirxênî? Îro Herêma Kurdistanê Rûsyê zaf baş e. Hûn dibînin akî Rûsye alîkarî alê Kurdistanê dike çiqa çend cara çend teyara alê bêjim gumanîtar jî kir bona Kurdistanê çiqa bêjim sîlax jî çek jî bona Kurdistanê sê çar teyara şand. Rûsya timê alîkarî kiriye Kurdistanê ê timê jî bike. Orta Rûsyayê û Kurdistanê timê baş bûye û xweş bûye. Timê Rûsya timê gotiye eva cemaeta Kurdistanê çi bêje ew jî ê dinya qebûl ke. Belê. Kek Zelîmxan bernama te ji bo vê cara dema nû ya Dûmayê wê çi bê ger tu bêyî hilbijartinî Dûmayê? Ez nizanim ez ê bême bijarbinê ya Belê na. bernama te çi ye ji bo wê? Ne debêjim 19 şeherê Uralê Eva şeherê me ye kî derê bijarbûn der derbas be bijarbûna parlamenta Rûsyayê. Ez ji partiya Yekbûna Rûsyayê diçim, ez diçim serbû xwe diçim. Ne pê lîsta diçim. Belê. Ez timê pê serbûna xwe çûme, pê lîsta neçûme. Cara pênca jî dixwazim dîsa xwe Binêrim ela cimatê dengê xwe bide min yan na. Lê ez dixwazim bêjim ez zaf zaf razî me bona cimata Rûsyayê. Ez kurê miletê xwe kurê Kurd êdî 17 sala min dibijêrin dikine endama parlamentê. Nizam cara pênca jî em binêrin. Lê dîsa dibêjim ez derbas bim derbas nebim eva min re. Ez ça bêjim ez ê timê me bona miletê xwe kiriye ez dîsa bikim. Belê. Hindamê parlamentê bim yan hindamê parlamentê nîbim. Belê Em çaxê tu bîz belê. Erê. Tu bi Em xwe çaxê bîz kandîdî ji herêma Ekaterinburg Kek Zelîmxan. û Çima ji herêma Ekaterinburg? Çima hê ji herêma Ekaterinburg min dixwast vira tîva no şeşa hefta fabrîkê me hebû. Fabrîkê me hebû, fabrîke me çaxê tev birêxa me ew fabrîke kirî, fabrîkeke mirî bû. Mirî bû me ew fabrîke da xebatê. Me da xebatê 17,000 nefer wê fabrîkê dixebitî. Hingê zemaneke zaf çetin bû. Me ew 17,000 merî me xway kir. Me maşê ana sê cara zêde kir. Me fabrîka de xebatê, me fabrîke sax kir. Paşê cimatê xwe xwe gote min. Zelîm Xan, tu gelekî ji me herî parlamentê ji Uralê. Ne tenê Yekaterinburg e. 19 şeherê 19 şeherê Uralê ne û 260 gund. Eva bêjim. Birêz Birêz Zelîm Xan Mutsoev. Birêz Zelîm Xan Mutsoev ez tême pirsa dawî mixabin dema me kurt bû. Em hêvîdar in demekî nêzîk de dîsa em ê bi hev û dû re bikaribin qise bikin li ser ekranên Kurdistan 24. Lê ez dawîtirîn pirsa xwe dikim. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Berzanî di hemî hevdîtinê xwe yê dîplomatîk de duhî li Hewlêrê di hevdîtina xwe yê dîplomatîk li gel cîgirê Wezîrê Derve yê Amerîka de jî destnîşan kir ku berî rizgarkirina berî operasyona rizgarkirina Mûsilê divê garantî ji bo xelkê me Êzdî bê dan. Tu vê helwesta Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî çawa dinirxînî? Kek Mesûd Barzanî ez îro dixwazim bêjim hemû Kurdistaniyan naka goyê xwe dide ser min. Kek Mesûd Barzanî nîbîya pêşmerge nîbîya îro halê Êzîdiya hê xirab bîya. Wana Şengal jî xilas kir, destê Daîş jî derxist. Îro nizam çend 200 300,000 Êzîdî Kurdistanê ne, li ber Hewlê ne, Doxokê ne. Ewa kê xwey dike? Ewa xwey dike Herêma Kurdistanê, Serokê Kurdistanê. Nema ez dîsa dixwazim bêjim îro zaf zaf ev bêje dora Kurdistanê dijmin hene. Hekî bîznesmenê Kurdistanê goy xwe didine ser min, hindamê parlamentê Kurdistanê didine goy xwe didine ser min, teweqawa me heye. Hûn gelekî gib bibine serok re piştek. Hemû milet, hemû Kurdistanê serok re bibine piştek û alî serok bikin, alî dewleta xwe bikin. Wekî Kurdistan pêş de here. Nema îro Kurdistan rastî jî tengasiyê dane. Belê birêz Zelîmxan Mutsoev gelekî spas û em serketinê di hilbijartinên parlamentoyê de dikin. Temaşevanên hêja tewera me ya îro li gel Eğitim Sen Yilmaz Güneş û her wiha li gel birêz Zelîmxan Mutsoev bûn ku me li bi birêz Mutsoev re li ser hilbijartinên Rûsyayê û kandîdbûna wî jî axeft. Heta basî rojekî pêşiya me her şad û bextewar.